Xwezaya ku bi tevî dewlemendiyên xwe hembêza xwe ji mirovahiyê re vedike, di her demsalê de bi taybetiyên xwe ji me re xizmet dike. Hilberîna ku em ji xwezayê bi dest dixin, li gel bicihanîna debarê pêwendiya me û civakê jî zindî digire. Ev zeviyên titnê yên ku hûn dibînin jî yek ji mînakên vê pêwendiya ku hatiye afirandiye. Titna ku pelên xwe yên gir û kesk li zeviyan derdikevin li pêşberî me, piştî kedeke mezin hatine vê astê. Tovên titnê yên ku bi destpêka biharê ve yek bi yek diavêjin hembêza axê bi ked û xwêdaneke giranbuha piştî pêvajoyeke şeş mehan ji bo hişkkirinê amade dibin. Ev dem carna heya neh mehan jî berdewam dike. Piştî ku pel ji zeviyan tên berhevkirin pêvajoyeke nû ji bo wan dest pê dike. Pel bi awayekî sîstematîk di rêzê de li ber tîrêjên rojê bi rojan tên hişkkirin. Ev yek destpêka vê pêvajoya nû ye. Ser çava re hûn hatin, mesela ew da merhebayî da we, hûn ser çavê min re hatin. Û îşê we zî xêrlî oxlî be, pîroz be karê we, hûn tim serkeftin bin. Jiyana me ew a. Piçûkiya xwe da. Em li vî gundî bûn. Xwedê me li vî gundî daye, înşallah em ê li vir bimirin zî. Îja navê min Saniye. Paşnavê min Ektî. Navê bavê min Hecî Ehmed. Eşîra min Cîbran eşîretî. Cîbran. Belkî navê Xalit Begê Cîbrî te bihîstiye. Eşîra min zî eşîra Cîbran eşîretî. Em hatin li vir em piçûk bûne. Em li vir piçûk bûn. Jiyana me bi piçûkî li vî gundî derbas bû, bi mirinê, bi jindinê. Bi her tiştî em li vir de re jiyan me kir. Jiyana me ya rojane eger em me pê jiyan kir, pêşî îlkena abiviya titûnê. Titûnê di navbera meha Nîsanê û Edarê de ajotina wî ye. Diçînin, tuxumî diçînin. Ketin meha Nîsanê dest bi danîna wî dikin. Cot dikin, îlac dikin, datînin. Datînin sê çar ro qediya av didin. Piştî avdanê carkî dinê sê ro dimîne car din dîsa av didin. Piştî avdanê îja çape dikin. Çapekî dikin. Çapekî lê xistin heftekî bimîne ê dîsa av bide. Yanê sê çape lê dikeve ser hev. Lê dikeve. Piştî sê çapa ew ê gul bide îcar. Çiçekî bide. Ê çiçekî wî jê kin. Piştî çiçeka di ber pelê wî de, ber fîdana wî de mesela. Ber fîdana wî de fîdan davêjin. Ew fîdan davêjin, ew yan fîdana zî jê dikin. Sê car, çar cara nayêlin fîdan bavêje. Çendekî ma binê wî zer dibe. Ji koka ewil da zer dibe, ê wî jêkirina wî ya berê zerê wî jê kin, hişk bikin. Li pey wî re carkî din ê dîsa qestekî zer dibe, ê dîsa jê kin. Werhasil sê qeste jê dibe. Sê qefse jê dibe. Tên em dikin şerê hundir de. Didin ber dîwar şin didin ber cîraq pîra dixin û didin ber dîwar. Eger zer bû dondir de zer dibe. Eynî ewa zer dibe. Hundir de zer bû îja bîn bi ben vekin. Bi ta vekin û îskela çêkin hişk bikin. Eger hişk bû îja bavên hundir. Yanî pir uğraşme, pir pê ew dikin, pê karekî pir dikin. Ew kirin eger tamam bû hundir de kete alî payîzê baran dibare hundir de nerm dibe. Nerm dibe û ji a awa dikin destik we tu dibînî her wekî gena tu dibînî dikin destik û Êkê însan heye tonkî heltîne, însan heye 500 kîlo heltîne, însan heye 200 kîlo zî heltîne. Û jiyana jiyana me rojane ê gund ew ye. Piştî wî heywan em xwedî dikin, heywan dikin. Çêlekê xwedî dikin, golika xwedî dikin, pez xwedî dikin. Jiyana me ew a qatixê xwe heltînin, penîrê xwe, rûnê xwe, mastê xwe, her tiştê xwe Em bi destê xwe dikin, bi destê xwe dikin. Wekî li gelek deveran pêk tê, li herêma Hezroya Amedê jî hilberîna titnê perçeyek kevnar a jiyana şêniyên herêmê ye. Pelên titnê yên ku beriya payîz û zivistanê tên berhevkirin, di rojên zivistanê de bi keda destan yek bi yek tên honandin. Bi hêviyeke berdêla keda xwe bistînin bi rojan destên kedkar li pelên titnê dikevin. Ew zî ji xwe re îşçî digirin xwe yê mengenê. Îşçî digire ew zî qat dike berik de şil dikin. Hinkî heye pir hişk be şil dikin. Avê rê lê direşîn û hinkî jî heye nerm be ew a qor bi qorê datînin ewkê wan hene. Qasê wan hene dondirê qasê de datînin didewisînin bi mengenê ew zî bi makînê dijdînin hêna didin devê mengenê. Devê mengenê ew zî tê xwarê. Di xwarebûna wî de zî ew heye. Hinkî jê mengene baş dikin, baş mengene dikin. Hinkî jê heye tev dibe toz, dikin toz. Ew ê toz zî ema niha zî vê edet wê tozê zî narejin ena dikin cixara. Vê cixara xelkê dixapînin ew zî heye. Wele ena jiyana vê ewkê titûnê ew heye. Me îsal bi xwe me da nanî. Erdê me beyar ma. Zirara wî eger were girtinê me dibe zirar, dibe ziyan. Eger neyê girtinê zî em ê bifiroşin û perê wî bigirin jiyana xwe ya salê pê bikin. Yanî bi ji vîya zî nebe ka em ê çi bikin? Tişkî tune yani em ew kê naçin, em genim naçinin. Ce naçinin, noka naçinin ew e jiyana me ya gundê li vir zêdê vê titûnê tişkî tune. Berê diçinandin tiştî genim zî ce zî her tiştî hema ena sadece zêdê titûnê û başka ew tiştê din em nikarin bêjin ew jî hat gotinê ew jî çok şikir Xwedê ji me dûr bide. Wala jiyan ena ye. Ew eger wî tiştê kirine tev zengîn bûne û ev eger zengîn bû jî tev a bi vî ez feqîr bûm. Ama berê vîya kesî nedisandin. Davêtin. Ama ena ew jî ji bo xapandinê re ev ya zî hûr dikin dikin cixare difiroşin. Dikin paket cixare çimkî di nava cixare de xuyanî nake ew ê çawa bibe. Ena vîya xirab e bi xwe. Ev ya xirab e. Divê em nikarin yanê terk bikin, em dev jê berdin. Nema wisa nine, meriv kare dev jê berde. Ev bûye edet. Mesela bavê viya. Em dikin, nakin. Dinya tev lê rabû mîna xwe kir. Û vî birayê min ê delal, vî xortê delal. Ew jî wayê berbûyê halê diçe. Me jê re got, em jê re got heyf e tu genc î, tu ciwan î, nebe sebebê heyata xwe law. Ama îro nine paşê meriv pir zirarkî pir jê dibîne. Pir zirarkî jê dibîne. Dikuxe, nizanim yanî tu çi aqil ji yer diçe tişkî namîne. Û ew jî dev jî jê bernadin. Nema wî dev jê berdanê jî pir zirarkî dide bedena însan, dide canê însan. Keda ku ji bo titnê tê dayîn li gel tevî zextan ji bo şêniyên herêmê hêvî ye. Ji bo kekê Şukrî jî heman tişt derbasdar e. Navê min Şukrî ye. Pişt navê min Ekîcî ye. Ez Helhelî me. Gundkî weka gundê me 60 70 xane bûn. Serê malê 200 kîlo, 300 kîlo titûnê xwedî dikirin. Kalê min jî, bavê min jî û kal kalikê me jî. Û du heb çêlek ya du heb sê çar heb bizina xweyî dikirin. Gelira wan, yaşama wan li ser wî bûn. Mesela bavê min bi xwe emeklî nebû, belga wî hebûn, wefat kir. Ez zana bi xwe belga min heye, ez jî jî ser vî titûnê emeklî bibim. Ev yasa zû de heye. Tarım sigortası ye. Gundê me em bijin 60 mal e. Çend gundê Hezroyê hene, Diyarbekirê hene? Genelden Licê, Hezroyê, Silîva heta Kozloxê bi tûnê wî bi hezara însan bi vî tûnê ya şemîj dibin. Çun başka gelira wan, alışverişa wan tine, ticaretiya wan tine, fabrikekî tine li vî memleketê. Û ev ya jî waya Cumhurbaşkanî me her halde dilê wê ye yasax bike. Eger yasax bike se evan însanê hanê Ecêba ê yaşama wan bi çi bibe? Min got serê serê malê 200 kîlo netîce 300 kîlo yetiştirmiş dike. Ew jî bîn ji xwe pazara bifiroşin û genelde jî Hinkî ticar e normal. Ê bistînin, bînin bifiroşin, li batê dixwazin, ciyê yek ciya dixwazin 5 kîlo, 10 kîlo kişandinê xwe. Ev ya viya wê xerc dibe di vî bilga me de. A diyamanê eynî. Mesela bijin li Egê dîsa titûn heye. Dîsa eynî. Yani milet bi viya ve nîvê Tirkiye bi viya ve bû. Berê fabrikaya bûn. Tekel. Me didan tekelê. Ena zî tekelê kapatmiş kiriye, firotiye, çer kiriye em nizanin. Alim nake. Piştê alim nake van însan hep çi xweyî bin? Yani yaşama bi hezara însan viya vana, bi milyona însan viya ve yaşamış dibin. Kekê Şukrî bi mehan e bi vê titnê rojên xwe derbas dike. Her roj xweydan û kedeke mezin dide. Lê belê ew jî nizane ku gelo wê vê demsalê berdêla keda xwe bigire an na. Lewre di salên dawî de polîtîkayên ku desthilatdariya Tirk ji bo cotkariyê dimeşîne, bandoreke neyînî li hilberînerên titnê jî dike. Em ji gundê bînin, ev ê kişandina xwe bîne, deh kîlo, pênc kîlo, 20 kîlo. Ê bînin em ê nerm bikin bi avê û em ê li va dere sê çar ro dîlnemîş bibe. Piştê dîlnema wî em ê bavên vî makîna anê hûr bikin û em ê bikin vî qazan anê jê re dibin qazan. Ber wî jî agir heye. Ê germ bibe ji bo xira nebe. Û ê bikin torba û ê bikişîn. Ava desta berê hebû bi çerxê ba didan bi desta. Kêrê wan jî li ber heda da çêdibûn. Ava desta me hûr dikir, me davitin agir bi çakûta dikutandin ya me bişanda ber hedat devê wana çêbikirana me bi desta hûr kirana. Ew jî rojê ne deh kîlo, 5 kîlo. Ev ya boş e. Ew daha zî keda wî, daha zî zewqa wî, titûna wî zî îçima wî xweş wek wî ya. Ev ya em tûrê li va dere datînin û paleta vê makîne hêdî hêdî ew dikişîne dibe pêşik. Ev titûn heta çê dibe yani devê şeş meya heft meya ancak tevî sevî. İnsan pê ve uğraşmış dibin yani. Çû ji danîna wî heta tê vira. Ya bi keda wî çawa tune ye? Şeş me heft me bi titûnê ve uğraşmış dibin. Ji vî kedê wê de tir ked heye. Me ya Nîsanê başlemiş dikin. A heta heta Şubatê bi zor tê nava rê. Yani şeş heft me ya bi vî titûnê ve uğraşmış dibin. Di kargeha hilberîna titnê de dengê meşîne û kedê tê. Her deqeyên ku derbas dibin xwedî hêviyên demdirêj in. Her çend ji rayedaran bêzar bin jî hilberîna xwe didomînin. Lewre ji bilî vê yekê zêde rê nînin ku debara xwe pêk bînin. Wala ser tûnê eger tûnê insan ser emeklî bibin zaten qota wan bidin wan weka bere ê pir insan pê meşgul bin pê jiyan bibin. Zaten genim jî nayê ajotinê memleketê me de erdê ewa tune ne ciyê deştê zaten tê ajotinê. Ez ciyê gunda dibêjim gundê çiya dane. Yaşaman li ser titûnê û li ser deh heb çêleka ye çar heb bizina ye. Ewan bizina zî helal hazir hinkî ormiya mormiyan dişewitîne hinkî heta çê dibe zamanî diçe. Bizina reş jî xwe navendîna. Ê yaşama memleketê me awakî ye. Kekê Şukrî bi gotina li vir jiyana me bi vî rengî ye li gel tevî pirsgirêkên ku dijîn dikene. Ev sal wê ji bo hilberîna wan çawa derbas bibe ne diyar e. Lê belê rastiyek heye. Ew yek jî dê hilberîna titnê wek çandekî her tim bidome.